Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê li ser seredana rêvebirê îstixbaratê Tirkiyê Hakan Fîdan bi nehênî bo Iraqê û encamdana zincîrek hevdîtin li gelek berpirsyarên Iraqê her wiha hewla dirustbûna nêzîkbûnekê di navbera rejîma Esed û Tirkiyê de vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd gotobêj dikin. Doktor hevdema te baş be em ê ji seredana nehênî ya Vîdan bo Iraqê dest pê bikin ji ber çi seredan nehênî bû ji ber çi di vê demê de hat? Êvar baş yanî bi rastî ewa ne şexsiyeke siyasî ye. Yanî ewa şexsiyeke girêdayê bi yanî bi ciheteke ewlehî dife. Ji ber wilo yanî danûstandinê wîna pirên wana nehênî ne. Yanî danûstandinê wîna yekê bi Sûriyê re yanî berpirsyarên Sûriyê re çêbûn. Di vê qeyrana Sûriyê di van salên dirêj de wana danûstandinên nehênî bûn. Di roja îro de wextê gava merin derfetek ji wana li Iraqê de vebûye û hin bi hin yanî weke îtarekî sunî tê avakirin û yanî ber ber bi ber bi perçebûna Iraqê di beşê siyasî de yanî her taîfak yanî xwe di ser hev de û kantona xwe ya îtarê xwe ava dike. Tirkiye jî xwe pêpar nahêle di van danûstandina de, xwe pêpar nahêle di van dabeşkirina de. Ewaya divê beşdar bin nemaze ke Iraq û Sûriye li ser sînorên wênan e. Yanî Iraq jî giringiyeke wênan ji Tirkiye re heye wek giringiya Sûriyeyê ye. Fe destwerdana wêna yekser yanî destwerdaneke wênayî mubaşir di Sûriyê de heye û di Iraqê de heye. Destwerdaneke eskerî, siyasî, ewlehî her du aliya de heye. Ji ber wilo jî ewana yanî danûstandinê xwe yê nehênî bêhtir gur dikin ji ber li ser asta fermî hetanî roja îro ew danûstandin ya ew têkiliyên hanê negiyane wê asta bilindî gi bi şêweyeke fermî pev re karibin karekî bikin ji ber ji bilî li wan dewletên din wan hene destwerdanek wan di va welata de heye rê hê yanî rê bi xweşkayî nadin Tirkiyê Dê ewaya karibe van deverê hane pêk bin kontrola xwe bin hesanî ve ev ya jî li gor berjewendiyên navdewletî tê karanîn e siyaseta hanê. Armanc ji encamdana van hevdîtinan ji xwe wek hûn hat raportê cîhat Vîdan sê hevdîtin li gel berpirsyarên Iraqê em bêjin encam dan. Dixwazim bizanibim li gorî nerîna te doseyên ku hatine gotobêjkirin di wan civînan de çi bû û eger heye eger em behsa amadebûna Elî Memlûk bikin eger heye Elî Memlûk bi xwe jî di wan civînan de amade be? Bine yanî em xwe em nikarin em nikarin vana ji hevdu cuda bikin yanî em nikarin Şerê di Sûriyê de û di Iraqê de ya siyaseta tê şopandin di Sûriyê de Iraqê de ji hevdu cuda bikin û ji hevdu bibirin. Ji ber kesên ku destwerdan hat di her du welata de heye yanî hevbeş in. Yanî Tirkiye di aliyê Iraqê di aliyê Sûriyê de ye, Îran di aliyê Iraqê aliyê Sûriyê de ye, Amerîka di aliyê Iraqê aliyê Sûriyê yanî em karin bêjin yanî çi kesek destwerdaneke wat welatekî ji van hat hebe êdî dijî heye. Ji ber wilo jî yanî gava ge tişteke çi bûyereke mezin diqewime têbinare li ser asta ku ewlehî her sî dewlet yanî Sûriye û Tirkiye û Iraqê tê de beşdar in û ev tiştekî ne nehênî ye vaya tiştekî ne nû ye jî yanî ev grûpa yanî li ser asta her sî dewlet û demekê yanî Îran jî tevlî wan a dibe evana dicivin Li gor berjewendiyê xwe yî ewlehî, li gor berjewendiyên xwe yî eskerî yanî dema gitnarin wê metirsîneke li ser wana çêbibe ya wê berjewendiyên wan têk veçin dê ev dewletên hanê bi ser xwe hatin ya pêkhatiyên wana giyan heqê xwe nemaze wana bêhtir yanî pirsgirêka kurdî yanî mijara kurdî ji wana re gelekî giring û balkêş e. Wextê gitnarin dê piçkî gaveke pêş de avêtî evana li hev dûr û dirên yanî û li hev dûr rûniştineke bêsînor e yanî Çi qendî şer di navbera Tirkiye û Sûriyê de bûye, lê ev rûniştinên nehênî û rûniştinên ewlehî di navbera wan de nehatine birîn û qut nebûne. Ji ber wê jî wextê gava ku Sûriye jî tê de beşdar be, ev tiştekî normal e û meriv bi çavekî yanî bi çawa lê binerim yanî meriv lê namîne matmayî yanî meriv lê namîne ecêbmayî wextê gava ku her sî dewlet tê de beşdar bin. Baş birêz tu dibêje yanî ne cihê matmayiyê ye ku rejîma Esed jî di van civînan de amade be û em bêjin civîn û hevdîtin di navbera berpirsyarên Iraqê û rejîma Esed û Tirkiyê de were encamdan. Eger em bên li ser. Hewla dirustbûna nêzîkbûnekê di navbera rejîma Esed de û Tirkiyê ji xwe hevdîtin hem di navbera Memlûk û hem jî di navbera Vîdan de ev e çendîn car têne encamdan bi navbeynkariya Rûsya û li ser daxwaza Rûsyê. Di vê hewla dirustbûna nêzîkbûnê di navbera her du aliyan de tu çawa şirove dike? Sedemên sereke yan jî armancên sereke ji vê nêzîkbûnê çi ye? Di nerîna min de yanî ev ne tiştekî hesan e ke her du dewlet karibin nêzîkbûnekê li hevdu bikin ya karibin bigihîn rêkeftineke û ji navre têkiliyên wan a bibin normal yanî vegirin têkiliyên wan a weke beriya 2010. Ev tişta ya gelekî dûr e û çawa dest pê dike yanî. Yani tiştekî dijî yani wextê gava nêzîkayê li hevdu bikin û karibin bigihîn rêkeftinekê hev re dîsa jî ev tiştekî normal e ji ber du dewlet in û sînordaşên hevdu ne û berên têkiliyên wan a yê tarîxî dîrokî di navbera hevdu de hene û yanî berjewendiyên wan a yê aborî bin, berjewendiyên wan a yê siyasî bin, eskerî bin çawa bin. Doktor ev 11 sal çêbûye peywendî û têkilî di navbera her du welatan de hatiye birîn ev 11 sal çêbûye. Na nexêr ne hatibû birîn li ser astak ewlehî. Wek em dibêjin yanî li ser asta ewlehî hevdîtinên wan û danûstandinên wan nehatine birîn. Lê ji ber ku Tirkiye berjewendiyên wê na di Sûriyeyê de yanî li gor xwestekên Tirkiyeyê nedihatin misogerkirin ew aya jî yanî bêhtir opozîsyon hembêz kir û xwest di rêya opozîsyonê re karibe bigihê hikûmeteke nû li dar xîne bê damezrandin di Şamê de destwerdaneke wê dirêj divê hikûmeta hanê de bê ya di bin kontrola wê na de bê yanî berjewendî berfirehtir dixwestin Tirkiye lê ne giyanê de. Dema gava ke ne giyanê de ev dewletên yanî wê siyaseta xwe biguhere li gor berjewendiyên xwe. Anaka feşarek li Tirkiye dibe ji aliyê Îraniya ve ji aliyê Rûsa ve. Yanî hûn dizanin yanî rûniştina li Soçî çêbû di navbera Putîn û Erdogan de, rûniştina Lotkeya Tehranê ke çêbû di navbera her sê de Îran û Tirkiye û Rûsyê rê nedan rê nedan Tirkiye ge êrîşeke neh bike li ser Rojavayên Kurdistanê ya li ser bakurên Kurdistanê û jê xwestin ku ev pirsgirêka nihanê çareser bibin bi rêyên diplomasî re. Ev ya jî yanî Erdogan siyasetekê dişopîn dixwaze ji niv re yanî wek ew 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 prensîpa ku ji xwe re danîbûn yanî yanî problemê wêna bi dewletên danûstandin bi wana re vegerin bibin sifir yanî ji niv re anaka dîsa bi kar tîne me dît bi çawa bi Îmarat li hev dû re hat bi çawa bi Siûdiyê re nêzîkbûneke di navbera wan çêbû, di navbera wan û Misirê de çawa nêzîkbûneke çêbû. Doktor li ser li ser egera baş Doktor li ser egera encamdana vê nêzîkbûnê di navbera wan de gelek alî dibînin ku astem e yan jî dûr dibînin ku ev nêzîkbûnê di navbera wan de li ser erdê dirûst bibe yan jî çêbibe. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Gelo astem e ev nêzîkbûn çêbibe yan tu dûr nabîne? Na na, wek em dibêjin yanî ev siyaseteke navdewletî yanî mumkin e her du alî li hevdu bikin derfeteke bê de bes ez dibêjin ne bi hesanî wê pirsgirêke di navbera xwe de çareser bikin. Yanî gelek dewlet yanî li hev in û têkiliyê di navbera wan a têkiliya we diplomasiyê hene û sefîrê wan a her du dewleta hene lê pirsgirêkên wan a yê mezin navbera hevdu de hene nikarin çareser bikin. Wê Sûrî û Tirkiye wê yek ji wan a be yanî pirsgirêkên sereke hene di navbera Tirkiye û Sûriyê de nayên çareserkirin girêdayî bin bi opozisyonê ve girêdayî bin bi Idlibê ve bi Efrînê ve bi Rojavayê Kurdistanê bi Qesedê ve bi mijara Kurdî ve ev çîrokana nayên çareserkirin dirokê û didwa di yanî her ev pirsgirêkana wê di navbera wana dimîne heta nîgê yan rêkeftinekê û danûstandinên wan a diplomasî vegeriyan weke berê yanî ev pirsgirêkana zû bi zû yanî sal jêr divên hetanî bêne çareserkirin lê em dibêjin yanî wextê gava rêkeftineke navbera wan çêbibe û rêkên diplomasî di navbera wana de bin evaya wê roleke wênayî gelekî silbî li ser tevgera kurdî hebe yanî li ser Doza Kurdî di hundirê Sûriyê de ji ber her du dewlet jî dijî doza Kurdî ne û heqê Kurdan nadin wan. Yanî ev ji dewletên ku destê xwe danîn ser mafên Kurda xwe ve her du wê hevbeş bin, alîkar bin bi hev re ji bo ku nehêlin mijara Kurdî bi pêş ve here. Ê me tirsa me ji bêne dema ku li hev du bikin yanî ji alîkî vê wê rejîm ji niv re bê avakirin yanî wê piştgiriyeke jê re çê bibe û alî tir jî yanî wê dewreke li ser li ser Kurdan wê çi be birêz? Metirsî û encamên wê. Yani bine yani di mijara Kurdî de wê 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 gelekî bi paş ket. Yani yek jî hetanî roja îro alîkarî Tirkiyê bi opozisyonê re û beşek mezin. Ji tevgera siyasî Kurdî di nav opozisyonê de ye. Yanî te wextê gava lihevatineke çêbibe yan tiştekî ekîd yanî wê tesîreke wêna li ser opozisyonê bi giştî hebe û di nav wana de jî yanî tevgera siyasî Kurdî a di nava opozisyonê de yanî wextê gava girê nema bide yanî nema wê derfeta berfireh veke ji opozisyonê ji bo karê xwe bike di hundirê Tirkiyê de ya wana derxîne ji Tirkiyê nemaze vê yanî tevgera siyasî Kurdî a di nav opozisyonê de ew aye jî wê pê re yanî Divê astengî jê re çêbibin. Ji alîkî divê yanî armanca Tirkiyeyê eşkere dibêje, divê qesedê li devera hanê nemîne, divê rêveberî nemîne, divê yanî bi çîroka kurdî yanî mijara kurdî, pirsa kurdî di hundirê Sûriyeyê de bê qedexekirin yanî fe ji heme aliya di wextê gava ku Tirkiye û Sûriye li hev dûr bên, wê Tirkiye bike şerteke li ser hikûmeta Sûriyeyê. Bi rêveberî nemîne yanî ev navçeyek aneka di bin kontrola rêveberiya xweser û Tu dibêje tu dibêje ev nêzîkbûn ji xwe wê metirsiyê û yan jî wê derencamên nerênî hem li ser opozisyona Sûriyê bi giştî û Kurdên di nava îtîlafê de bi taybetî wê bike. Eger em behsa Kurdan bikin yanî bedailê Kurdan eger ev nêzîkbûn çêbû çi ne? Divê Kurd çi bikin? Tena yanî Kurd gerek ne li bendî wê dijminê wî na çi bike heta ewa tiştekî yê bike yanî. Yanî wextê gava ku em xwedî dozek bin yanî gerek Kurd li ser hevdu bin yanî. Armancên Kurda yanî çi ne, xwestekên Kurda Sûriyê çi ne, mafên Kurda Sûriyê de çi ne, gerek li gor wî mafê hanê yanî alavin bên danîn ji bo bên cîbicîkirin yanî. Hetanî ana ke tevgera siyasî Kurdî ne li ser hevdu ji bo Em bi rastî ji hev dûr bêjin yanî tevgera siyasî kurdî di roja îro de du beş yanî ENKS yî û PYD yî. Hetanî ana ke ev qenda salê ku di navbera wana de yanî ji 2012 de rêkeftinên ji bo yekbûnê jî ku di navbera wana de çêbûn têk ve çûn. Çi Erbîl be çi Duhok be. Hewldanê ku di van salên dawiyê de bûn çi di riya Amerîkiya re be di riya Serok Mesûd Berzanî re be yanî ji bo ku karibin nêzîkbûneke di navbera wana de Çêbib ewaya jî têk ve çû. Te divabû gi yanî ez ne li bindî dijminê xwe bim gi feşarekê li min bike ya te'dayîkê li min bike zilmekê li min bike hetanî giz xwe dim ser hev bû. Gerek yekrêziyeke kurdî heba nemaze yanî ew rêkrêziyan em nabêjin bi yekrêziyeke gi giş bibin hizbeke ne wisa jî yanî yanî yekrêziyek hebe gi projeyeke kurdî ser hebe qeweteke kurdî hebe karibe yanî wê projeya hanê cîbicî bike. Yanî komîteke kurdî diplomasî hebe li ser esnak navdewletî bixebite bi navê kurda ne bi navê ehzabê xwe. Hetanî roja îro yanî hereka kurdî di Sûriyê de nikaribû bigihê wê asta hanê ku kurd bi dengekî bin, bi mînasakê bin yanî platformekê bin karibin pevre karekî ser asnak diplomasî siyasî bikin dûrî nakokiyên hizbî di navbera wana de. Yanî mixabin yanî nakokiyên siyasî di navbera wana de ji tinekî perçe bibin û bibin Çend alî yanî yanî cîwaziyeke berfireh di navbera tevgera siyasî kurdî de çêbûye, ev jî nahêle di hêza wan bibe yek û di yanî di di danûstandinên navdewletî de jî gotina wa yek be, projeya wa yek be, armancê wan a yek be, em bi re dijî hevdu disekin û ev jî gelekî xerabî kê digihîne doza kurdî Sûriyeyê. Doktor ez ê vegerim şert û merc û daxwazên her du aliyan dema ku Memlûk û Vîdan civîn encam dan. Ji xwe rejîma Esed daxwaz ji Tirkiyê kir ku ji xaka Sûriyê bi giştî derkeve. Her wiha ji xwe yek ji merc û şertên her du aliyan ez dibêjim. Lê em ê li ser van xalan bisekinin. Her wiha ji aliyê xwe ve Tirkiyê daxwaza alîkariyê ji rejîma Esed kir ku rûbirûbûyê pkk li Sûriyê bibin. Yanî ji xwe li gorî rêkeftina Adana ya sala 1998 ji xwe pkk hat jinavbirin. Vê carê gerentî çi ne ku pkk were jinavbirin nek Kurd werine jinavbirin. Yanî gerentiya Tirkiyê çi ye ku pkk ji Rojavayê Kurdistanê yan jî ji Sûriyê were derxistin. Ji xwe rejîma Esed pkk aniye Rojavayê Kurdistanê. Ew derbasî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Yanî bine ev çîroka hanê yanî hatî dubare kirin di 1998 û 99 de yanî dîsa wextê gava di nakokiyên mezin di navbera Sûriye û Tirkiyê de çêbûn û Tirkiye kir şert û merceke gi pkk ji Sûriyê derkeve û vekişê ma Sûriye neçar ma yanî ew xwesteka Tirkiyê bi kar anî û hişt ki pkk derkeve ya hetanî yanî serkêşên wana serkirdayên wana avêtin zindanan jî yanî ne cara yekemîn e. Sûriyê yanî dikeve bin kontrola şert û mercên Tirkiyê de ji bo yanî ji bo parastina xwe, ji bo parastina dewletê û hikûmetê yanî. Gava dîsa evaya bê dubarekirin yanî em lê namînin matmayê yanî ji ber berjewendiyên dewletan berjewendiyên sîstemên desthelatin yanî. Ev ya yek tiştekî gelekî hesan wextê gava gel hevdû bikin li ser pirsa Kurdî yanî. Ev mişkile vêna ditin ya li ser hizbeka Kurdî weke PKK. Lê di rojan îro de, di rojan îro de yanî Sûriyê bi xwe ne ji berjewendiyên wênayê ge Qesedê derxînî derve yanî ya Qesedê têk ve here û ev devera berfireh yanî ge ge rêjeya wêna 40 sedî ji herra Sûriyê di bin kontrola Qesedê de û hatî parastin bê ge bê ge rejîm ya hikûmeta Sûriyê eskerekî xwe bişîne vê dekê eva tiştekî gelekî giring e ji ber wextê gava ge Sûriyê bixwaze ge Qesedê ji vê devera hanê derxe wê neçar bimîne ca cêşa xwe bişîne ji bo parastina vê devera hanê ya wê pozîsyon têkeve ya wê DAIŞ têkeve ya wê ev yanî milîşiyatên terorîst têkevine di hetanî roja îro hikûmet bi xwe ne amadeyî gî vî şertê Tirka bi cî bîne ji ber wê feraxekê li vê dekê bê ewa û feraxa hanê ji ew valabûna hanê nakeve ber berjewendiyên Hikûmeta Sûriyê ez dibêjim evaya wê bimîne yanî wê bimîne pirsgirêkeke geleke mezin navbera Tirkiye û Sûriyê de Jê gi nikaribin bes wê alîkî didin yanî wê Sûriyê bi xwe wê feşarekê li PKK bike were li Qesedê bike eno bine Tirkiyê ev xwestekê ne dema ku hûn yanî tenazulatan ji me re nekin û em pev re nekin rêkeftinekê li gor yanî li gor şert û mercên hikûmeta Sûriyê jî li ser Qesedê wî çaxê jî yanî ev ya jî dibe pirsgirêk ji Qesedê bi xwe re yanî her yek feşara xwe li êdî ki dikaribe bêhtir berjewendiyê xwe pêk bîne li ser hesabê êdî tir û avayê anekan di roja îro de Yanî Sûriyê bi xwe vî tiştî bi kar tîne. Yanî dema ku hûn bi mir nekin û hûn li gor şert û mercên min nekin, wê Tirk vê devera hanê dagirkir bikin, wê êrîş bikin, wê bi zorê yanî dibin qeweta sîlah di wê ji we bê stendin. Ka ez nerim yanî wê dawîkê ê gil vê dekê wê ka bêhtir yanî wê dext lê bê û bêhtir wê feşarek lê bê ji bo ku tenazulata bike û tim û tim wê bimîne Qesedê û Rêveberiya Xweser fî hal her du dewlet karibin pevre bigihê rêkeftinekê. Belê zor spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftin û şiroveyên te.